Heyva Sor a Kurd weke ku tê naskirin ji 2012 ve kar û xebatê xwe bi giştî Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike. Giranbûna Heyva Sor a Kurd bêhtir em giranbûnê didin milê em bêjin ewarte. Rewşê ewarte heger ew sedema wê tişteke milê emnî bê, felaketek bê, erdhejek bê, şewatek bê em bêhtir terkîz dikin yan em bêjin hadisek bê ê trafîkê em bêhtir giranbûnê didin van nuqtê ha jî gorî wê wê jî 60 ambulansê me heye seranserî Bakur Rojhilatê Sûrî belavkirî ne. Nuqtê me ê sabit hene ê em bêjin nuqtê ewarte bi vî karê hat rabin. Hem gelek stratejiyê me dî jî hene yanî stratejîkê me jî nuqtê weke tenduristî hene di giştî kampê ê heyî di Bakur Rojhilatê Sûriyê de. Bi dehê sala ye bi sedê sala ye jî dikarê bêjê bi salnê dûvdirêj ê ku nexweş zehmetî dikişandin ê kanserê û ti navend nebûn xidmeta wa bikin me berê xwe da aliyê kanserê. Nexweşê kanserê jî em bêjin yê herî zêde di herêma Cezîrê de ne, di giştî Sûriyê de. Gelek gelek sedem hene ku dibine sedemê ku nexweşiya kanser li herêmê zêde dibe. Tevûlo jî her û her nexweş neçar dibû ku berê xwe bide ji dervî herêmê. Nexweşxaneya kanser û şewat û telasîmya ye. Ê kanser yekser me vekir û telasîmya mixabin heta niha kê şewatê hê me nevekiriye. Ê telasîmya jî yanî nexweşxane piç piç hebûn meselen hin cih hin hebûn alîkarî bar dikirin milê doktor bê pere ew didîtin cih nin jê xwîn didana wa cih nin yanî nexweşê telasîmya mehê carek hin jê du car gorî rewşa wê tenduristî xwîn dibirdin laşê xwe. Nexweşxaneke yekem em bêjin ji aliyê her tişt nexweş werê her tişt jê re peyda bibê tedawiya xwe xilas ke û derkevê ev ya yekem e bi rastî ku ji ware divebê. Rehetî gelek mezin ji nexweşê kanserê jî û yê telasîmya re jî çêbû. Lê armanca me ke weke Heyva Sor em tenê ne em bêjin xidmeteke tenduristî em bidin. Yanî nexweşxana yekem e di Bakur Rojhilatê Sûrî de ke weke vê xidma tenduristî me xwest ji hemû aliya ve ya yekem bê. Ji aliyê paqijiya wê, ji aliyê xidmeta wê ya xweş, ji aliyê em bêjin karmendê wê yê ku hemû bi rengekî xweş jêhatî hem heman demê de jêhatî xibreta we di vê mecalê de ya sala hebê hem dan û stanê we xweş bin ji ber ev her du nexweşiyê herî giran in. Nexweş bîkon em bêjin milê wê yê psîkolojî gelek westiha ye. Fe ev nêzîkbûna xweş yan em bêjin pozîtîf û her û her bêjin hûn dikarin bi nexweşiyê bi rengekî nexweşiyê me hemû baş dibin. Bûlo hêzekê didê wa ku ew jî karîbin vê benamberî vê nexweşiya ha têkoşînekê bikin. Ê telasîmya piranî Ji bilî weke me gotî milê tenduristî me xwest em terkîz bikin ser hem zaroka hem ciwanê wa. Zarok destpêka me nexweşxane vekir yanî ez salek û nêvê rêveberiya nexweşxana kanser û telasîmya bûn. Destpêkê zarok derzî ji sê xwe tavêtin û digiriyan û malbatê wê dayikê gelek zehmetî didîtin heta ku ew xwîna ha saetek yan du saeta yan sê saeta xilas bûbana. Me çawa kir xurfa lîstoka me çêkir. Hêtê nexweşxanê me hişt yên wexta nexweş derbas bê ew zaroka ha hes bike ku hatiye cihekî lîstokê nehatiye nexweşxanekê. Yanî kêm zêde neşbihê nexweşxana bi rengê xwe bi va ev rismê ser dîwara yê zaroka yê filam kirtona ê lîstoka û hem xurfa lîstokê jî me çêkir. Zarokî de dibê ino ka kîja rojê me herine wê derê. Yanî rehetiyek çêbû ji ber ev rehetiya ha gelek bandor dike ser zaroka. Heman demê ê ciwan yê em bêjin 16 17 salî 18 salî heta 25 salî û seh salî jî mixabin piranî yanî ji dibistana derketin ji bo rewşa xwe tenduristî ji bo tirsa malbatê ser wa hin ji wa ji bo rewşa madî bê şehdeman dibînin ino nikarin tiştekî bikin li malê ne yanî rojê wa wilo derbas dibin jiyana wa bê wate ye. Me xwest em terkîz bikin ser wa jî yanî fîeke baş me terkîz ser wa kir perwerdeyê em bêjin yê tenduristî dîtin ê temrîd dîtin yê îsafê dîtin ê komputer ICDL dîtin ê zimanê kurdî dîtin ê zimanê îngilîzî dîtin lê tu rê didê ber wa ku ew riya xwe vekin vêce berdewam bikin. Gelek bandor bû ser wa xortê han. Hêza wa çêbû, behoriya wa bi wa çêbû. Nû vire hes dikin ew jî weke wa weke xortê ku di emrê wa de û bê nexweşî dikarin jiyana xwe berdewam bikin. Fe aliyê zaroka û ciwana ve jî me xwest wa demê bêjin yanî hem bilîzin ne tenê meselan xurfa lîstoka bilîzin du saetin sê saetin heta tehlîl derdikeve. Doktor dibînin wilo. Beşê deam nefsî li cem me heye. Yanî bi ware mijûl dibû tiştê ku bi dist jî çêkin ji bo nas bikin. Ev distê tey piçûçik dikarin gelek tiştê baş çêbikin. Dikarin em bêjin tu wextê xwe biqedênê tu tişteke xweş tişteke xweş yanî hemû reng in em bêjin ev mecûn in pelê reng û reng in hem kêfa wa tê yanî ev rengê ha bandor dike ser nefsiya wa hem wextê xwe tiştekî baş de yanî bi rastî destpêkê me wilo dest pê kir yanî bes em wextê wa dagirin tişteke xweş tişteke baş tişteke enerjiya wa taqeta wa ya pozîtîf dagirê. Lê me dît gelek tiştê xweşik bi war derketin. Yanî gulin çêdibin gelek xweşik in. Yanî tu dixwazê deynê cihekî li malê bimênê li cem te. Pey vê yekê re fikre hat ino em meredekê çêbikin. Meredeke xeyrî. Yanî çi em bêjin ev tiştê gotê de hatî çêkirin serê 80% not jî zarokê telasîmya çêkirine. Em di wê meredê de wa tiştê ku bi wa distê piçûk hatine çêkirin em diyarî bidine her kesî. Wê kêfa wa zaroka jî werê. Yanî tiştekî Me xweşik çêkiriye, hezrê însan digirê û dideyne cem xwe malê. Hem kesekî xwazî bê alîkariyê bixê sindoqê teberruata de ji bo ji wan re bibe derman dikarê vê ha jî bike. Ev bû fikra wê ya yekem e, yanî yekem car e em vê fikrê dibin. Wê rojek tenê bê, roja bîstê mehê saet pênc heta saet neh. Yanî me xwest weke têstekê em mêzenin ka wê çawa bê, wê çilo bê. Yanî îhtîmalek heye meselan pênc şeş mehê dî em carekê dî dubare Maredeke bi vî rengî ha çêbikin. Lê destpêkê fikirandin ne ji bo maredê bû, fikirandin ji bo em wextê wa dagirin tişteke baş. Gelek kêfxweş in asta em bêjin ya malbat yê heyî gihanê de asta xort û zarokê gihanê dê milê rehetiya nefsî. Hedef ermanca me ew bû em gihiştinê de û me tê de berdewam jî bikin. Û em hêvî dikin her û her tenduristiya nexweşê me baş bê û milê wayî nefsî hê baştir bibe. Ara duê çawa bê? Destpêkê em ê piçek behsa nexweşxaneyê bikin. Wê doktor hebin behsa vê nexweşiya ha bikin. Yanî weke hişyariyê bê jî dijî vê nexweşiya ha. Ji ber nexweşî wîrasê ye, ji dê û bav tê zarok e. Heger dê û bav meselan zanîbin wîrasê ye, ewa ha jî dibe sedem ku ev nexweşî zêde bibe. Yanî heger em bêjin dê yan bav telasîmya bê û aliyê dî saxlem bê, zarok saxlem derdikeve. Heger hamil jî bê telasîmya ya piçûk e, yanî hecet nabe xwînê bige berdê laşê xwe mehê carek û du cara. Lê heger her du alî telasîmya bin, suxra bê wele kubra bê, zarok yanî bi tekîd telasîmya derdikevin û telasîmya kubra ya ku pê tê şihin û her û her xwînê mecbûr dibin, neçar dibin berdin laşê xwe. Fe yanî dixwazin weke tiştekî ilmî doktor behsê behsa nexweşiyê bikin çawa meselen zêde nebe. Heman demê de wê biçek behsa nexweşxaneyê bikin. Hem em behsa ev pêşengeha ha fikara wê çawa çêbû. Hem ne tenê rismena yanî gelek lîstok in, gelek gelek tişt gul in em bêjin, gelek tişt hene hemû bi dist hatine çêkirin yanî emaliyê dewiyê em bêjin wê werin erdkirin maredê de û weke diyarî em ê bidin. Nefirotine ji ber weke me gotî ke weke heyva sor her tiştê me bê pere ye û hem heta ev jî ji dilê wa zaroka dixwazin diyariyê bidin.